HRRK bi çalakiyek Roja Rojnamegira Kurdî pîroz dike. Hevgirtina Rewşenbirên Rojavayê Kurdistanê HRRK ji bo salvegera Roja Rojnamegira Kurdî li bajarê Weslera Almanyayê çalakî li dar dixe. Di çalakiyê de panelek wê li dar bikeve û guhdariya muzîkê hebe. Di panelê de wê Malva Elî ku nûnera HRRK'ê ya Ewropayê ye gotara xwe ya bi sernavê Rojnamegîra Kurdî li Rojavayê Kurdistanê paş 2011 heta îro pêşkêş bike. Edîtorê Diyarnameyê Zekî Uzmen jî wê bi gotara xwe ya bi sernavê Rojnamegîra Kurdî li Ewropayê beşdarê panelê bibe. Her wiha Mehmûd H. Berazî ku berpirsê rêxistinî yê Ewropayê yê HRRK'ê ye wê gotara xwe ya bi sernavê Kurtedîroka Rojnamegîra Kurdî di sedsala bîstan de pêşkêş bike. Di dawiya panelê de ji Beyan Ehmed wê bi stranên xwe di çalakî de cih bigire û bi vî awayî wê roja rojnamegîra Kurdî bi pîroz kirin. Çalakiya HRRK'ê roja Duşemê wê li bajarê Weslar li dar bikeve.